Neteweyên Yekbûyî re di 6 û 7 Hezîranê de di civîna 24emîn ya giştî de Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNKê biryara serîlêdana Neteweyên Yekbûyî kir da ku gelê Kurd bi awayekî hiqûqî di asta cîhanê de were naskirin û were qebûlkirin. Di 200 salên dawî de gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê bi gelek komkujî, enfal, tehcîr, koçberî û pişaftinê re rû bi rû maye. Ji ber ku Kurd di warê hiqûqî de nehatiye naskirin, di vê demê de tevahî Kurd bi tenê mane û di welatê xwe yê hezarên salan de ecnebî hatine hesabkirin û ji holê rakirinê re rû bi rû mane. Yek berpirsyarên vê dîrokê jî Neteweyên Yekbûyî ye. Ji ber ku Neteweyên Yekbûyî tenê hebûna dewletan qebûl dike. Gelê ku ne xwedî dewlet bin qebûl nake. Ew jî dibe sedema ku dewletên ê heyî gelên di bin destên wan de diperçiqîne û zilm bikin. Gelek qewimîn kevnar ji ber van polîtîkiyan tune bûne. Zimanê wan, çanda wan, kevneşopiya wan ji holê rabûne. Em weke gelê Kurd di tekoşîna xwe ya sed salan de li ser piyan mane û em dixwazin hebûna me bi awayekî hiqûqî jî were naskirin. Neteweyên Yekbûyî bi xwe di pênaseya xwe de dibêje, li dinyayê gelê herî mezin yê bê dewlet Kurd in. Ew çax li gorî vê yekê jî divê hiqûqek û yasayek wî hebe da ku karibe ji dinyayê re xwestekên xwe, pirsgirêkên xwe û siyaseta xwe vebêje. Ji ber vê yekê em wek xelkê Qamişlo daxwaz dikin ku gelê Kurd wekî gelê Filistînê di Neteweyên Yekbûyî de weke endamekî çavdêr were pejirandin. Divê gelê Kurd di nava gelên cîhanê de deng û cîhana xwe hebe. Li ser vî esasî em piştgiriya biryara KNKê ya serlêdana Neteweyên Yekbûyî dikin. Em dixwazin bi awayekî hiqûqî gelê Kurd were naskirin û di Neteweyên Yekbûyî de cihê gelê Kurd misoger be. Qamişlo, 15 heyva şeşa 2026an. Miletê Qamişlo bi navê Înisiyatîfa Gel şandeyek em derbasî Neteweyên Yekbûyî bûn bi rêveberiya hevalê me Îzedîn Gedo û Hisên Ebû Elî û Ronaz Înisiyatîfa Gel ê bajarê Qamişlo de daxwaziya me jî ji Neteweyên Yekbûyî ku naskirina gelê Kurd di Neteweyên Yekbûyî de hebe û mafê gelê Kurd were naskirin di Neteweyên Yekbûyî de û kursiyek ji bo gelê Kurdistanê ê ku hejmara wa zêdeyî 70 milyonî îro li ser axa xwe ê ku bi hezarê sala li ser vê axê dijîn kursiyekî wa jî hebe di Neteweyên Yekbûyî de û mafê wa were naskirin di cîhana nû de. Ji bo wilo jî derbaskirina me jî wa jî kêfxweşiya xwe anî ziman û spasiya me jî kirin ser vê sekna me. Sekneke bi rastî jî demokrat bû, seknek aştîxwaz bû, seknek wilo şaristanî bû, kêfa we jî hat. Bo hêviya me jî seknê we, daxuyaniyê we, meşê we hemû bi vî rengî bin û tiştê yanî ê sozê dayîn jî metalîbê me, daxwaziyê me bigihênin mektebê we ê li Şamê, ew jî bigihênin Rêveberiya Neteweyên Yekbûyî û mafê gelê Kurd weke hemû miletê dinyayê were naskirin. Û wa jî got ino Neteweyên Yekbûyî hemû miletê dinyayê de ji heqê wî ye ku mesîrê xwe ew biqerirêne ê ê we jî hûn jî daxwaziyê we daxwazîke şer'î ye û ji qewanînê Neteweyên Yekbûyî jî hûn dervî wê nederketî yanî hûn heqekî rawa dixwazin. Ez Gulistan Fatimê me. Ez hatime vê derê çalakî ji bo yekîtiya gelê Kurd e û em hemê destê xwe têxin hev de û divê em nedin dû tiştên xerab û tiştên te ê pîsî lê nehêja. Divê em bidin dû tiştên wilo bi cewher. Yanî hinek jê henî fitnê çêkin em vê fitnê di ber em devê riya vê fitnê digirin. Kesên xerab name di henî jî bes ew heya ji me bê em destê xwe devxin û em yek bin û em miletê Kurd giş em bibin yek. Em hemû xwîna me yek e. Maneke ku xwîn ku destê te birîn bû yan êdî ya êdî ne ew xwîn e. Em xwîna miletê Kurd yek e. Em yek in em berhev berhev dibikin. Karek hebe, xebatek hebe, pevçûnek hebe, hicûmatek hebe em Kurd giş alî hev bikin. Çê nabe ino evaya ew vilo ê vilo her çar perçeyê Kurdistanê em Kurd yek in. Em divê yek bin, divê zêdî wilo em tişkî di di nefikirin. Em tiştekî ku wele wele kêmanî kêmanî di malê me ro jî çê dibe. Ema kêmaniyek cîkî çê bibe çê nabe em bidin dû vê kêmaniyê. Divê em. Kurdistana xwe bistînin. Divê em heqê xwe şehîdê xwe bi cî bînin. Divê em ew qa ked û xebata me kirî em ked û xebata xwe bişopînin. Em bidin dû ked û xebata xwe em nedin dû tiştê vala. Divê em destê xwe di hev xin û em giş bibin yek û înşallah nêzîk û ne dûr em ê giş bibin yek her her çar perçeyê Kurdistanê em ê giş bibin yek û em ê bi ser kevin û Kurd em ê Kurdistanek serbixwe azad bikin her bijî Kurd û Kurdistan. Îro em vê çalakiyê rabûnin ji bona dengê Kurda, yekîtiya Kurda, hebûna Kurda ser wechê erdê ji ber ku bi hezarê sala Kurd tune ne, bê maf in, bê deng in, bê bê nasname ne, bê hebûn in. Em hene em ser wechê erdê ne bes çima dinya giş li me temaşe dike û zanin ki qeweta me hey va pîlane qirêj ser me çê dikin em dibêjin em ti carî derfetê nadin dijmin ku gi nasnama me hebûna me qut bikin. Em miletê Kurd wek her çar perça perçak in ti carî em ji hev qut nabin cuda nabin ji ber êşa me azara me yek e. Me dît vê bi çi qeysî dinya giş Rojhilata Navîn giş li me bû yek wek gurê har û li me ve hewiyan çetê dinyayê qirêj giş li me ve hewandin û anîn ser Rojava xwestin îrada Kurda bişkînin îrada Kurda tine bikin xwestin Kurd û Kurd bikin dijminê hev xwestin Ereb û Kurd bikin dijminê hev xwestin heme hewazê xwe bi heme derfetê xwe dijmin bi kar anî bes nikarîbû îrada me bişkenanda nikarîbû Xwe ser wecê erdê bi ser bixista em ser ketin ji ber ku îrada me hebû, hebûna me hebû. Em ti carî Kurd perçe nabin, em perçak in, her çar perçe perçak in. Bijî Kurd û Kurdistan hebûna me, nasnama me ye. Em dibêjin em ê hebin û em ê ti carî derfetê nedin dijmin ku hebûna me û nasnama me qut bike. Jin jiyan azadî, berxwedan jiyan e. Her bijî Kurd û Kurdistan, bijî her çar perçeyê Kurdistan. Ev komkirina me nî îro em hatine em heqê mafê xwe dikin. Na yanî heqê me ji tekevê destûrê. Yanî çiqa dijmin dihawilînê Yekîtiya Kurda dûrî hev bike bes nikarê me û me şehîd danîn û ev heqê me yû mafê me yû em jî nasnama xwe dixwazin û bijî Kurd û Kurdistan. Mariya Xelef Mûrad em komîna Qudûrbek rêveberîne em jî rêveberîne malbatê Gaziya Çiya Mezlûm. Em îro da îro em meş ev meşa me daxuyaniyê ji bo ku em îro em Kurd a dinya sax Kurd lazim e Kurd bidê xuyakirin. Ev dinya sax me zanin. Em ne şer dixwazin, em ne em selametê dixwazin, em tev dêm Kurd, Ereb, Tirkûman, Tirk, dayikê Tirka negirîn. Em dixwazin ev şer tune bê û ser masê rûnin û vê pirsgirêkê hil bikin û em dixwazin îro em di Ewropa de Em jî hebûna xwe dixwazin û di dinyayê sax de hemû di Ewropa de rûniştîne. Em jî dixwazin ku Kurd jî tê de rûnin. Em jî dawa kursiyê xwe dikin, em jî dawa heqê xwe dikin. Me me 25000 şehîd danîne û ji xeynî girtiyê me çiqa hene. Îro em bi em lazim be bi xwîna şehîdê xwe û bi xwîna hevalê xwe û em em xewn û xeyalê wa em pêk bînin. Em lazim em xwe bidin xuyakirin di Ewropa de. Bere Ewropa li me bihisîne û pirsgirêka Kurda hil bike û em dixwazin ku em jî weke me dinyayê sax mafê me hebe. Navê min Delal, dayika Şehîd Cemşîd, hevjina Şehîd Cemal. Bi navê malbatê şehîda hemî ez bêjim bila heqê mafê Kurda heya destûrê Sûrî. Hemû hiqûqê me lazim wê bikeve destûra Sûrî. Em ne aciz bû hikû yanî milet Kîja milet em ne aciz bû, heqê milet kîja milet heqê wî heye vê destûrê hanî. Em dixwazin ji dewleta hikûmeta ê muaqet Ehmed Sey Ehmed Şera bi en yuweqe ala kul hiqûq الشعب الكردي zimanê kurdî, hiqûqî wî, îdara zatiyê. Em halê xwe dîsa îdara zatî em îdara bikin nefsê xwe bes tabiîn ê dewletê çê heye tensîq heye bi dewletê. Yanî îdara zatî em ê demokratê ne ziddê dewlet ne înfîsal ne tiştek ji bo Yekîtiya hemû gelan vê Rojava, Erebî, Kurdî, Mesîhî çi bê heqê wî mewcûd fî yanî dimn Rojava. Em dixwazin em ne înfîsal em dixwazin dîsa em tabiîn dewletê û tensîq heye bi hev re û bijî berxwedana miletê Kurd.